Ji bo şermezarkirina êrîşên dewleta Tirk a dagirker ên li dijî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê, her wiha ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo meşek meşaleyan li bajarê Hesekê hat lidarxistin. Bi dehan endamên jinên ciwan û ciwanên şoreşgenê biborînin şoreşger ên bajarê Hesekê tev li meşê bûn. Meş ji çarxereya Kevokê ya Til Hecer dest pê kir û li çarxereya Şehîd Serhed ya gundê Miftî veguherî mîtîngê. Di mîtîngê de li ser navê ciwanan Mîdya Ebdurehman axivî û tekez kir ku ciwanên herêmê li ser fikr û ramanê Rêber Apo û xeta şehîdan dimeşin û ew ê li hember her cure êrîşên li dijî Bakur û Rojhilatê Sûriyê bisekinin. Meşa meşaleyan bi dirûşmên Jin Jiyan Azadî û daxwaza azadiya Rêber Apo bi dawî bû.